Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. Wezîrê Derve Danîmarkayê got Trump nikare Gronlandê bi dest bixe. Wezîrê Karen Derve Danîmarkayê dibêje îhtîmala pêvekirina Gronlanda bi Amerîkayê re bi ser nakeve. Gelê Gronlandê xwediyên rastînên giravê ne. Sêşemê 28 Kanûna pêşîn, 2025 Wezîrê Derve Danîmarkayê Lars Løkke Rasmussen got ku serokê devletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump dêtî carî nikarîbe girava Gronlandê bi dest bixe. Rasmussen got Gronland AD Greenlandîn swêcîhiyê ku dê li gorî hîkûka navneteviyê biparêzin û çarenûsa xwe bi swê biryar bîdin. Roja sêşemê 21 Kanûna pêşîn 2025 Serokwezîrê Gronlandayê Miûk Egde di civînekê çapemeniyê de got ku ev ket naxwazin bibin Amerîkî. Miûk Egde her wî ha got, kedera giravê di destê Gronlandyan de ye û ev ê biryarê bidin, neyên din. Serokwezîrê Gronlandayê tevî ku nexwest bibe Amerîkî, dest nîşan kir ku rewş û geşedanên li pêşiya me dijwarîn. Roja sêşemê, heftê Kanûna pêşîn 2025 Serokwezîrê Danîmarka Mette Frederiksen bersivek bi biryar da li ser bangên dubare yên serokê devletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump ji bo kirîna girava Gronland û bibe herêmekê Amerîkayê. Frederiksen got, Grenlanda nayê firotin and aidî gelê vê xwecî ye. Trump gelek caran gotî bû ku ev di salên 2017 û 2021 ande bi kirîna giravê elekedar e. Li rayedarên giravê û Danîmarka bi eşkereyî ev yek red kirin. Gronlanda ku nüfusa ve pêncî û heft hezar e beşek ji Danîmarkayê li Swêdiyê sweseriya siyasî ye. Cirava ji hêla mineral, neft û gaza xwezayî ve dewlemend e, lê mezînbûna ve hêdî ye û aboriya ve bigîranî Swêdî spêre, nêçîr û turizmê.